Berî ana jî min got rejîma Be'es bi 50 salî dê nikarîbû tiştê ku pkk û PYD 10 salê dawî dê ku kirin meşrûê ji hîzamê xerabtir bi serê miletê Kurd anî, ji nifûsê xerabtir kirin miletê Kurd. Daxwaza Mihemed Talab Hilal ku dixwest ku di hundirê Kurdistana Sûrî dibê kirin pkk wê jî derbas kir. Deverên Kurdî giş hatine wêrankirin û ê hatî dagirkirin û ê ku ji dervî sînoranê xwendin nemayî, zanebûn nemayî, milet dev ji jiyana xwe tevî biqerib lê zarokê wan xwendevan bin û zane bin û di dibistana de bin. Îro pkk rêgiriyê li pêşiya vî nifşê nih bi kêmanî du nifş sê nifş hatin windakirin di hundirê Kurdistana Sûrî de bêxwendin, bêkar, bêpaşerojek diyar li ber çavê wan. Evana giş kiryar in, giş kiryar in ku di derheqê vî miletê hanê de tê kirin û berdewam jî heta roja îro de.